Weka jinê taşê rastî her gotineka ser dayî erzan ma jina tacê re geleka giring e jî. Yanî rasta ferman hatine serê me bes wekî em bêjin weke wê fermanê jî teda li jina hemê hate kirin. Bes yanî ji çend hemûgê ve em bêjin yanî bila teda rasta li ciwana hate kirin li li xorta hate kirin. Feqet yanî dayikeka weke dayî erzan bên bişewitînin û heta wê terka erdê xwe nedê û terka ciyê xwe nedê. Yanî geleke ji me re rastî. Ya dî jî ez bêjim ji ber heke em bêjin jinê me yê Êzidî berî fermanê jî rastî kêmek li nêv kar û xebat wisa nêv me de nebûn. Û derkeftin jî nebû yanî bes rastî heşka fikrê serokatî û ewa hevala keftî nêv Şingal de ev rêxistin çêbûyî. Rastî her gaveka jinê Êzîdiya pêş de hatî cana digav pê wan dayîka hevîtîna. Yanî bi xêra Xwedê wan dayîka em ciwan jî kil ber halê xwe didin. Em jî weke jinê tajê em em vêyan sir ji bira dayî Erzan, dayî Gulê, Cîlan em hemû ka van şehîda ê dixwê fermanê hemû gel bigirtînin û çend şehîda tevahî em li bîr tînin. Ew ser ez bêjim ji ber heka êrîşî Iraqê bikin Tirka ew jî yanî weka ez bêjim te yanî îtîfaqiyê êd Erdogan û û mala Barzanî têk de bûn. Yanî ev teqrîba du heyva heta Erdogan hat wî û mala Barzanî nêrînê ye ku didîtin dev jê berdabûn. Ma zanî her tiştek pê re heye. Ma zanî heyanî her ne bela sebeb heka du meha sekiniye. Em rastî em gavê paş de navêjin. Em ê pêş de herin em paş de ve nagerin. Bila her xelkekî her alemekê vî tiştî zanibê û îşela em ê azadiyê jî bi dest xwe ve înin û mala Barzanî jî û Erdogan jî em şermezar dikin. Gor fikrê wan û dîtina wan belkî em gavê paş de vegerin. Bes em paşê ve nagerin. Em ê çend ew ew wisa bikin qetl'amê ser me de bînin, ew teyarê xwe ser me qut nekin, em ê gavê pêşdetir din bi xêra Xwedê û xwîna şehîda. Îro em hatine vê derê ji ber dayê Erzan, dayê Gulê, Şehîd Cîlan. Wextê ferman hate serê me xwe teslîmî DAIŞ nekirin li ber xwe dan û gelek jin weke wan bi hezaran li ber xwe dan. Em ê bîr tînin dayî Erzan, dayî Gulê, Şehîd Cîlan em ê bîr tînin. Îro em hatîne vê derê em her sê şehîdê xwe bîr tînin û em ê ser xeta wan em ê li ber xwe bidin. Ez xêrtina van dayika hemû kê dikêm hekel ciyê dayê Erzanê li vê derê hemû hazir bûyîn û hemû hatîn û ser xatirê Xwedê û dayê Erzanê heke wan hovê DAIŞ rabû dayê Erzan pêl berdanê tê û şewitandine min ciyê wê ne. Lê lê fermanek li me hat fermana heftî û çarê Top û cebirxan li me werkirên xort û gêncên me pîr û kalên me hemû ji xwe re kuştin û pêl berdanê hemû bi kîra û satora ser cî kirê. Dakê kezebê keşkû bûkê hemû birên darê zorê hemû li bajarê ê Tileferê li bajarê Mûsilê li bajarê Reqayê weyla mala min ê hemû ji xwe re li qimar kirin hemû li emîrê xwe mar kirî weyla dakê wez nemînê min zarokê me dikiçko bûn dixeşî min nebala bû. Hemû xizmetkê dakê wan derîn ji ber sîngê wan rakirîn weyla dakê nimayî kesa. Ez rebena kevanê malay me mal xwêd malay me çîçekê civatay me wan keç û xortên me me kezevê heta dinyayê. Kula bê serî derdê bê derman e ji me re. Xwedê balê min e dîsa karê sal vegera fermanê zîdî dikê nizanê berê xwe binde kê derê berê xwe binde kê derê hê bi kwî de çin bi kwî de herê. Min rebenayê weke daye erzanit hêjeyî berketiyê. Xwedê bika dijmin û nehîlet xêrê bikin xêrê nebînê. Hên çawa daye erzan kuştê çawa şewitandên agir berdanê. Ez rebena keçik û xortên me me dayik û xwîşkên me me wan êxsîrê ta law êxsîra mefqûd û nexweyayay me a laşê li ber satira kel ber simûma rojê ber tava baranê heta nuha Ev deh salî sere temam bûyn heta nuha mayne bê gor û kifin ay waxê ne strîne. Hetî daka xorta wê xwîşka biravê xwedana kul û derda wê derdê bê dermane kula bê serê xwedê bika a ti kes nebînên xêre dijmê hey mala min ê dijmin dê bîrya weledê kiriye xwîşka bîrya bira. A kiriye keşmama bîriya kurmamê xwe kirîne. Ez rebena deriyê girtî me malê mîratê em xelkê bê xweyî berxwedanê li çol û beyara may me weyla dakê kezevê. Ez ketime xema wê xemê de kuştin rêya mêra ya mal û dewletê dinyayê ne tiştek e weyla dakê kezevê. Heke van miyan mîrata keç ku bûkê me ji xwe re ajot ne sûkê ber bî'ê û bazarê danîn ber mazatê dane firotinê weyla dakê kezevê weyla mala min ê. Ez ê banî cîlanê kê mayî dayî erzanê kê mayî dilê dayî gulê kê Heke berxwedanê ji me re kirên heta min saxên em ê dîm serê xwe li ber bejn û bala xwe em ê bi wan de tewînên. Serî dem Day Erzan bîr tîne ji xwe te dîm îro hatin salvegera serdana Day Erzan kirin û dayikên me di berxwedanê di kal berxwedayên li fermanê de xwe nekirine destê wan hovên gerliya wan DAIŞ'a de. Li ber xwe dayîn ji xwe dayî gulê jî te dî emîrê DAIŞ kuşt û wan jî dayî gulê kuşt. Cîlan rêyê destê xwe qut kirin ji xwe îro bîranîna wan bû. Bi rastî jî îro min dibînin teyarê Tirkiyeyê faşîst terempêleke me rojnamevana kire hedef. Em wisa dibînin yanî ew tirsin. Yanî ber û sal vegere fermanê çe pêl li pêl malbatên me vedigerîn ser ax û ava xwe. Dibîjin heke me wisa kir belkî malbat bitirsin belkî bîjin Şingal ne aram e em venagerin. Ê hime ruxmî wê yekê malbat vedigerîn. Şingal îro ber xwe keleha berxwedaniyê ye. Em wan însanê dike dibine hevkarên Erdogan, hevkarên Mesûd Berzanî. Ji xwe ne ser xêrê bê jî re ez bawerim doh Erdogan û Mesûd Berzanî jî li Bexdayê bi Reîsê Iraqê re hevdîtin kiribû. Li wê derê erd û aqarê Başûrê Kurdistanê topbaran dike dibêje min li gerîla din. Li vê derê li Şingalê rojnamevanên me dike hedef rojnamevanê Çira TV dixwaze çira vemirîne. Ê hima çirayê me î ji rojê ye venamirê. Çirayê me çi dibê bila bibê jî dinya hemû nikare Çira TV tune bike û çirayê Êzîdiya vemirîne. Bila dijmin baş zanibe em ê wek dayiknê jî gotî em ê heyfa xwe, tola xwe ji wan însanê dika bûyna hade bûyna sebeb fermana Şingalê Şingal firotîn hesabê ji wan însana bête xwestin û îro em dibîjin hikûmeta Iraqê. Ê hikûmeta Iraqê siyada wê nîne. Axa Iraqê re yanî axa Iraqê topbaran dike. Axa Iraqê tisteqil dike. Her bosteke Erdogan birî yanî dibîje ez hevdîtina vî re dikim ez ê avê ji we re berdim, ez ê niza çi ji we re berdim. Derew em bang li minedimê hiqûqil însan dikin. Em bang li dewleta dikin. Em bang li mafê mirova dikin. Îdî bes bila serxwîna zarokê însana de bilanekê de jiyan bikin. Îdî bilanekê de neheqî qebûl nekin. Bi rastî jî em em vî tiştî qebûl nakin.